Ev qalabalıqa mezin û gelek kes li pey hevrêz bûne ji bo temkirina xwarinên navdarên bajarê Rihayê Bakurê Kurdistanê ye. Biz ciğer kebabı. Ciğer istiyoruz eve. Merak ettik evet. Em ji bo kebab û cîgerê ketine dorê de. Gelek behs kirin ku kebaba Rihayê navdar e. Lewma em hatine vê festîvalê. Teşekkür ederim. Bi mebesta danasîna çand û kelepora bajarê Rihayê festîvaleke kulturî li qada Maltepeyê ku yek ji mezintirîn qada Stenbolê ye hate li darxistin. Çok iyi buldum fakat Festivaleke pir xweş hatiye sazkirin. Li gel standên Rihayê çend berhemên bajarên Malatî û Semsûrê jî li vir heye û bi vî awayî festivaleke dewlemendtir bûye. burada yani gerçekten Ecîn, cîger û kebab ku xwarinên herî navdarên Rihayê ne di festîvalê de rastiya leqeyeke zêde hat. Yani Urfalıyan ev icraat kiriyor ama tija o isun eve nakon. Urfa olsa. Gerek her daim ev yani ki mırıp parçkine ko lezzet eline. Lezzet öyle şey haya. İsotlu acılı من ji ecîna Rihayê gelekî hez kir. Lêbelê îsota Rihayê tê de bû û gelekî tûj bû. Lê tema wê gelekî xweş e. Ez pêşniyarê her kesî dikim. hani festival iyi güzel oluyor yani. Ji bo danasîna berhemên Rihayê ku cara evil li vê qada mezin a Maltepeyê ji hêla şaredariya Stenbolê ve hate sazkirin, çilkon hatin vedan û bi hezaran kes serdana festîvalê kirin. Ercan da Kurdistan 24 Stenbol.